Civînek hebûye di navbera şanda Hesedê li gel Ehmed Şerh û herî dawî jî her weke nûçeya bilez jî demek beriya niha me ragihand me got ku şandek ji çend wezîrên hikûmeta nû yên hikûmeta demkî ya Sûriyê çûn serdana Siûdiyê kirine ji bo ku em rewşê bi giştî hindekî şirove bikin birêz Newaf Xelîl Serokê Navenda Lêkolîna Kurdî vê ji Bochuma Almanyayê ve bi me re be birêz Newaf dem baş. Em baş kak Cafer. Spas. Nerîna ve de derbarê hevdîtina Şanda Hesedê li gel Ehmed Şer'î çi ye carê ku hevdîtinek çêbûye hûrgilî em nizanin ka bizanin ve çi zanyarî hene. Dem baş bo te û ji bo hemû temaşevanan. Bawer dikim pêşî nûçe got li ser çûna şandê ji bo Siûdiyê niha destpêkê de Tirkiyê bilez kir hewl da ew navbênkariyê di navbera HTŞ'ê de û di navbera Rojava dike Amerîka û Ewropa û her wiha Qatar jî rolekê bide Qatar jî ku ew wî karî bike. Lê çûna Barbara Leaf berpirsyara Amerîkî bilind hevdîtina bi bi Ehmedê Şera re rê li ber wê meseleyê girt. Piştî wê dewletê Erebî dîtin wekî navendekî lîkolînê Îmaratî got, Xuyayî wê Sûrî ji himêza Îranê here himêza Tirkiyê. Bi lez kirin û ez bawer dikim li gorî agahiyê li cem me bi piştgirtiyan Rojavaya jî gi ne ne Tirkî ew hêza sereke desthilatdar be. Tirkî tişta dixwaze dibê bê baregehê Tirkî dibêje em ê sînorê xwe yî deryayî yê behrê bo re destnîşan bikin. Bêgumanê hol bid we xwe em ê em ê baregeha çêkin em ê nizanim her tiştêkî dibêje ji bo yî bercewendiyê Tirkî hikûmeta Erdoganê. Lê Siûdî kare meşruiyeta dewletê Ereba jêr bîne yanî pirê dewletê Ereba jêr bîne û kare alîkariya madî jî bike. Di vê çarçoveyê de ez bawer dikim hevdîtin jî çêbû. Hevdîtina ge hewl bidin Tirkiyê rê li ber Tirkiyê jî bigirin. Ji ber wezîrê Tirkiyê Kalin Brahîm Kalin jî serokê îstixbarata û û her wiha Hakan Fîdan her wiha Erdogan tedî dibêjin Wê çawa rê li ber Tirkiyê bigirin eger Hikûmet yan jî desthilata Ehmed Şer bi xwe rê lê negire. Erê yanî ge ev tiştê hanê nebana û hinekî Emrîka û Brîtanya û hêzên din jî bandora wan tune ba ez bawer nakim ev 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 hevdîtin jî wê çêbiba ji ber Tirkiye na yanî şûna hevdîtinê dixwaze şer çêbibe û beşekî hîn di bin kontrola xwe de radestî Ehmed Şera nekiriye. Ê navê wan a Artêşa Niştimanî grûbên çekdarî girêdayî bi Tirkiyeyê ya ser bi Tirkiyê ve heta niha şer dikin. Yanî we behs kir û belkî em di di şiroveyê jî behs bikin. Tiştê bûn ha di encamê gavê pêşî de yanî roja ew penaberê Efrîn gil Şehba û Til Rifat bû derketin û rewşa aramiya hersî taxê Kurda li Helebê hatin kirin û şer di navbera Hesedê de û di navbera HTŞ'ê diçê nebû û heta dêrê jî wextê ji ber HSD'ê derbas bûye dê Hêzê Sûriya Demokratîk ji bo yê DAIŞ derbas nebe ew jî hat radestkirin. Hinek di alî hene yanî hikûmeta navendî ya Şamê heta vê deqa em tê diaxivin HTŞ'ê di lîsta Neteweyê Yekbûyî di lîsta Konseya Ewlekariya Neteweyê Yekbûyî de ya grûbên terorê û HSD'ê jî ya QSD'ê jî Hevkarê fermî yê Koalîsyona Navnetewî ne. Rêvebiriya Xweser jî Qesra Elîzê pêşewa bûbû. Bêjin kongres pêşewa bûbû lê ew jî pêwîstiya wa bi rêvebiriyê heye û rêvebirî jî pê heye ji ber niha ew li Şamê desthilatdar in. Ev yek ne tenê xwesteka her du aliya bû. Xwestek û daxwaza Amerîkiya bû ku ew nêvbînkarî kirin û şanda Çi heye, çi hûrgilî hene di derbarê vê civînê de Kek Newaf? Ne tiştek zêde her du aliya li hev girîng dernekevin lê ya sereke û ya girîng Ew kesê ku nedixwestin bi taybet Tirkiyeyê nedixwestin ev her du hêz li hev rûnên, ew yek hat kirin û bê ew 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 gav hat avêtin ew û bê ew bûzê hat şikenandin yanî tiştê sereke ew Wate tu dibêjî heta eger eger Kurd bi yek şandê jî neçûbe Şamê, Hesede bi tenê jî çûbe digel Ehmed Şer yan digel Heteşê civiyabe her erênî ye dîsan. Kak Cafer, mesela şanda kurdî tiştek cuda ye. Ez vê bêjim. Ana em ji ez te behs kir zê bi kurtî bêjim. Ana wextê ku em ji wa dixwazin giş em bêjin şandekê hevbeş çêkin em nabêjin teherifkê çêkin. Em nabêjin civakê çêkin. Em bi partiyê kurdî ê PNK û yê ENKS gihîn beşekê ji îtîlafê ne û her du beşê pêşverû Partiya Wehdê em bêjin dîtinek siyasî herin piştî we vegerin Qamişlo we divê yanî wekî bi gelerî bêjin we divê silavê jî dev nekin. Qesedê çûyî mijarin din nîqaş dike. Yanî mijarin bêhtir nîqaş dike. Qesedê jî wek hûn zanin yanî bi hezara şervanê ereb jî di nav de ne û pêkhateyê dî jî di nav de ne. Û ne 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 Rojavayê Kurdistanê tenê yî wek tu zanî cografî yanî Minbic dervî Rojavayê Tabqa û Reqa û Dêrê ev dervî Rojava ne di çarçoveya yanî yan çarçoveya hevkariya bi koalîsyona navnetewî re ev dever ji DAIŞ'ê hatin rizgarkirin ji ber ku nehatina rizgarkirin ji xwe DAIŞ'ê de ji Kurda bernade. Ne mijarê siyasî em bêjin ê giştî hat nîqaşkirin. Detayê her her rêzda rêzdar Mezlûm Ebdê derdikeve General Mezlûm derdikeve behsa wê yekê dike Sûriyek nih û destûrê bingehî de mafê Kurda bê çespandin. Di baweriya min de Kurd bên qebûlkirin wê pirsgirêkê demokratîzekirina Sûrî rehet bibin. Lê ev bi giştî dibêjim. Lê gelo ev kesê desthilatdarê Şamê wê wê yekê qebûl bikin? Vayê yanî roja yekemîn di sala 2025 de bingeha vê cemaetê Tehemula we yan ne ne tehemula we bingeha we tehemûl nake ku guhertinên çavlirê bên kirin. Ji bo wilo gerek danûstandin bê kirin. Niha kongrekî gelek mezin hazir dikin heta niha behsa 1200 kesî dikin lê kesek nizane kî komîte amadekar e. Yanî hinekî dişibe ew ew 2011 di rejîmê kongrekî heman navî çêkir Kongreyê Niştimanî di di dê piştî wê rewş aloztir bû. Ji bo mesela Kurdî ji bo HTŞê ana diyar dibe gelek hêz hêzê Ewropî jî û hêzên Ereb jî Rêveberiya Xweser û Qesedê dibînin ku hinek tewazin di rengê Sûrî nih çêke ji ber ê li Şamê ne, cîhadî ne, selefî ne, îslamewî ne yekreng in û ana hêdî hêdî nakokî di nava jî tê xuyakirin û dest destdirêjiyê wa û binpêkirinê mafê mirova jî tê xuyakirin. Lê heta niha êrîş nekirine, rêveberiyê jî êrîş nekiriye, êrîşî Qesedê nekirine, Qesedê jî êrîş wan nekiriye. Rewş mirov kare bêje bi vî rengî ye. Baş e lê wezîrekî hikûmeta veguhêz ji bo Rûdawê axivî em ê niha gotinên wî jî belav bikin. Wezîrê Bazirganiya Navxwe ya hikûmeta demkî ya Sûriyê dibêje ku ev gelê Kurd wekû pêkhateyeke serekî ya Sûriyê dibînin û Kurd tenê di Hesedê de nabînin. Heta nabêje Hesedê jî dibêje ev tiştê bi navê Hesedê ye wata îtirafê jî bi Hesedê nake. Eva çi nîşan didet? Wate eger danûstandinekê bi Hesedê de bike jî li gel Hesedê bike li ser mijarên belkî çekdarî û li ser tiştê wisa be nek pirsa Kurd? Kek Cafer, şanda here wê şanda siyasî here. Mimkun e te dî ev şand jî pişta wê nabe Hesedê gi 100,000 şervan dû de ye. Ana ev ev mirovê daxive Yanî HTŞ'ê hêza wayî leşkerî 20,000 e. Wek min got heta vê kêlîkê jî Wê desthilata jî kek Newaf mirov dibê wê jî bizanibe. Belê sedî sed. Desthilat e lê hêza wê hîn tedî ji bo mesela rewabûnê demek ji war divê. Bi rastî dibêjim yanî gotinê wa dişibin gotinê Beşar Esed. Tê bîra we di 2020 de dema serhildan çêbû ji ber Alîgirê tîma futbolê hatin û dirûşmeyê li dijî rêberên Kurd gotin û serokên Kurda gotin û pesnê Saddam dan. Berî 20 sala serhildanek mezin Rojavayê Kurdistanê çêbû. Peykerê bavê bavê Beşar Esed hatin xistin. Beşekî ne ji ê rejîmê, beşekî ji ê opozisyonê di wî çaxê di berê 20 sala li dijî Kurda derketin. Beşar Esed derket gotin wilo xweştir gotin ji ê Colanî û ji ê Wezîrê Bazirganiyê Kurd beşekî ji ji tevna civatî ya Sûrî ne va gotina lê piştî wê girtinên ecêb çêbûn. Wek nimûne endamê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD tenê 1500 hatin girtin. Hevserokê PYD wî çaxê ne hevserokê PYD bû. Birêz Salih Mislim sê car hat girtin ku hingî asta eşkencê hovane bû, hingî bêreziyê hovane bû ji aliyê vî Elî Memlûkî digot. Xwest bimirin yanî. Ne ew ê rewabûnê bidin ne partiyê Kurdî û ne hêzê siyasî Kurdî û ne hêzê leşkerî Kurdî. Ji ber pêwîstiya wa bi rewabûnê heye. Ana hêz ê rewa ne û ê ki Serokê Emrîka fermandarê wa ştexilî Donald Trump bi bi General Mezlûm re ştexilî û Qesra Elîzê li pêşiya Rêveberiya Xweser vebû û Kongres li pêşiya Rêzdar Îlham Ahmed vebû. Yanî tedî ew germbûna hatina ser desthilatdariyê ew wek bêne şotin nasir hatine ketine Şamê de hinkî belkî heta niha Pêwîstiya wan hinek bi tewazinî heye. Lê Kurd jî hêza xwe û dostê xwe jî nas dikin ne zêdetir. Dibe ku ev nûçe niha bi lez jî ku me got şanda hikûmeta veguhezçûya Siûdiyê ev jî dîsan ji bo HTŞ'ê pişteke mezin be, bi hêz be. Dewleteke weke Siûdiyê dikare her bi pare gelek tiştan bike ji bo Sûriye ger bixwaze. Di vê derbarê de boçûna te çi ye? Bi bawera te welatên erebî yên dewlemend nahêlin Sûriye tevlî hev bibe û desthilata nû ya Ehmed Şerh bikeve? Wek belkî yani bawer dikim di şopiyên rewşa Siûdiyê çêbû bi taybet prensê Siûdî ev guhertinê çêdike guhertin belkî gelkî bilez û radîkal jî mero bêje. Siûdiyê bi xwe Ixwan Mislimîn di lîsta terorê de ye cim wana. Û got berî berî va dima hat vegere raportê qenalê. Bibûre Xwedê. Gotina te bila bîre te be. Lê welahi dema ku mirov dibîne nûnera Amerîkayê de ser asteke bilind diçe digel kesekê rûdine ku hêjta di lîsta wan ya terorê de ye êdî ev di lîsta terorê de bûne belkî bo mirov ne gelekî ewek bibe. Rast e. Ne em bijar bû lê baş e te got zanê Amerîka Hûsiya ji lîsta terorê derdixe û dirûşma wa dibê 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 li mewtlê Amerîka û li mewtlê Îsraîl û wa yanî wa ji lîsta terorê derdixe û dirûşma wana mirin ji bo Amerîka û mirin ji bo Îsraîl û wa vedgerînî jî bi heman dirûşmê ne ê min ser Siûdiyê got Siûdiyê piştî guhertinê ku di hundirê Siûdiyê çêbûne û reformê di aliyê civatî çêdibin me metirsiya Siûdiyê û Urdun û heta Iraqê jî ji hatina grûbekê îslamî cîhadî ser desthilatdariyê metirsiyê çêdike. Û Siûdiyê jî beşekî siyaseta xwe guhertiye. Heta Misrê jî berê pere didan, pere wek hîbe didan ne ji bo vegerandinê. Ana wî karî nema dike. Gotin ji bo Filistîniya û Îsraîliya jî gi Çareseriyekî mayînde di navbera Filistîniya û Îsraîliya çênebe, di navbera Îsraîliya û Libnaniya çênebe, em ji nûv de nema pera didin ji bo ev dever bên avakirin. Çûna wana dualî ye. Ji alîkî de HTŞ'ê jî divê guhdar bike, ew rengê xwe yê cîhadî te dî di 20 sala de Ehmed Şera ji ji Qaîdet Bîladin Rafîdeyên derbasî û piştî ji hepsa Buka derket bû beşekî ji ji DAIŞ û piştî DAIŞ bû beşekî ji Qaîdê û piştî wê nadev ji Qaîdê berda. Metirsî va dewleta jê ye. Û ya di wek min got ne ji himêza Îranê here himêza Tirkiyê. Ji ber Tirkiye gi xwe cîbicî bike bi temametî wê dîsa nerehetiyek çêke. Ji bo yî Sûriya û ji bo yî Rojava û ji bo yî Kurdistanê tevî çi qasî destê ji derve gi ne dirêjî vî welatê navê Sûrî bin ew qasî wê baş be. Çûna wa guhertinek bû û xuyayî rêgirtin li ber Qeterê bû jî. Ji ber ê piştgirtiya wa dikir wek em dizanin ne tedîv ne ne tiştekî nehênî ye. Qeter piştgirtiya şera dikir û Tirkiye piştgirtiya wî dikir tev her tiştî. Qeter xwest bibe ya sereke wek me got bi navbênkar û heta ew dana dana ew hevdîtina taybet exclusive gida da li Erebiyê jî ew jî wek bê îşaretek bû sîgnalek bû. Siûdiyê bêhtir kare di vê derbarê de bandor li Sûrî bike û serokatiya welatê Ereba bînê wê qebûl bikin lê ne belaş e û ne heteşê di wî cihê xurt de yê Kak Cafer. Bes vê gotinê bêjim heteşê ne di wî cihê xurt de yê karibe şert û mercê xwe ser Siûdiyê ferd bike. Dibe ku tişteke nû dîsan di navbera Siûdiyê û Îranê de dest pê bike ji ber ku hindek tişt qewimîn îro. Îro Wezareta Navxwe ya Siûdiyê ragihand wan şeş Îranî bi dar vekirine. Qaçaxçiyên madeyên hişber bûn dibêjin. Îranê balyozê Siûdiyê bang kir û nerazîtiya xwe ya tund nîşan daye gotiye ber û va jî alîkariyê navbera me ne. Her îro îro bû yan doh bû Xamneyî axivî bû got ku hikûmeta niha ya Sûriyê vê biroxe du sê car gotî got namîne yanî Sûriye vê biguhere û gencên Sûrî dê biçin payîga û bingehên Amerîkî hema nehêlin. Siûdiye jî dîsan ev desthilata dijî Îranê bang kir bo welatê xwe. Dibe ku tiştek di navbera Siûdiye û Îranê de dîsan çê bibe? Tiştê çê dibe di baweriya min de cîhan, alem yan jî Rojhilata Navînê piştî heftê Oktobera 2023 yanî mebest pê piştî êrîşa Hemasê li ser Îsraîl bû û piştî bersivdayîna berfireh ya Îsraîl sedemê sereke ev nirxandinê ê ev nirxandinê Xameneî ne. Yanî Îsraîl wek digotin beyt min enkebût malekî ya yanî malekî gelekî qels û gelekî lewaz e. Lê xuya kir ku ew gelekî qels û lewaz in. Nirxandin sebebê yekê yek kare bi ser keve û sebebê yekê kare têk here. Ev dewlet ne wekî berê ragihandina erebî û kurdî û behsa Îran dihat kirin û nefesa wa dû dirêj e û tedî seccat çêdikin û carna Xwedê giravî dibê 25 sala lîskekî şetrencê lîstine. Ji 79 heta niha Îranê çi pêşkêş kiriye? Yanî Ehmedînecad pêşkêş kiriye yan jî ev serokê pêşkêş kirine. Xelkê Îranê heta dûrî dîn û ol bi nisbakê mezin ketine. Yanî ana li gorî statîstîka, li gorî stibiyana. Xelkî yanî asta kesê bawermend û oldar rêza me ji gişarin kêmtir bûye ji dema dema şah de bûn. Ne wilo tenê jî di hilbijartinê dawî de gelê Îranê rewabûn li ser vê rejîmê hilenî. Ew dibêjin bê 40 sedî ê zêdî 18 salî çûne deng danê. Îran gi vegere sînorê xwe û rastiya xwe qebûl bike yan jî hîn diwa xewnê xwe yî gi desthilatdariyê bike wê tiştekî bi ser nexîne û tiştê mayî jî ez bawer dikim wê têk here. Ji bo wilo Trump Vekirî got ku bera Îran geş be, geşepêdan hebe lê di hundirê sînorê xwe de. Piştî heftê Oktoberê 2023 û 5 Novemberê bi hatina Trump, Rojhilata Navîn wek berê namîne û bêguman Kurd jî û pêkhat Rojhilatî, xelkê Rojhilata Navîn gerek bi şêweyekî rast û durist vê va guhertinê mezin bixwîn. Serokê Navenda Kurdî ya Lêkolînan Birêz Nawaf Xelîl gelek spas ji bo xwe me Almanyayê ve tu bi me re bûyî. Gelek spas bo xwendinê.